Bizafkarê Kurd Kanê Gulam di Nîvroyekê germ de piştî meşekê 24 rojan ya dirêj gihîşt bajarê New Yorkê. Gulam meşa azadiyê wekî ku wî nav lê kiriye di yekê tîrmehê de ji paytaxta Amerîka Washingtonê da dest pê kirin. Armanca wî ev bû ku bi vê çalakiyê salvegera sedanya peymana Lozanê şermezar bike. Gulam di 24 tîrmehê de yan jî di roja imzakirina peymanê de ya beriya 7 salan gihîşt New Yorkê. ایرو رجالات ناویدا نزدیک 5 میلیون کرد هست. جخونا خود رابویه، شعبی وکیلیه، مافی خود خوازه. از جی جوان کردای یکم از در فتح مچه بونه از امریکای چوم زاننگه لی بیرانیا میدا دائم کردستان هست، بیرانیا میدا دائم گلیمه هست. جبوی از کتم ری، جبوی از آن لورم. Di nava çepikên piştgiriyên komekê Kurdan de Gulam piçekî westiyayî û xwîdayî meşa xwe ya bi 621 kilometreyan bi hatina pêş avahiya neteweyên yekbûyî qedand. û kursiyekê bi navê Kursiya Windayî ya Kurdan li neteweyên yekbûyî danî wir û her wiha li deriyê avahiya ku alên 393 dewletan hildayîne ala Kurdistanê daliqand. Rêveberê tora agahiyan ya Kurdî ya Amerîkî dibêje ku peymana Lozanê ku 3 sal berê hat îmzakirin Kurd bê statû hiştin û di encama wê de mafên Kurdan hatin binpêkirin. روژا امریدانه پیام ما آرمانجا ما یکیتیا دولتا جبو دنیای جبو جهان قصد که لازمه دنگ کرداجی لوی هوا بیا نهاقی اکیه مثلا یک عددو 100 سال بری آخا کردا به شدت و به دزی جوان هات سندن آخا وام دابش کرن بو 4 پرچه بو بیا شرمزار دکن بیا قبول ناکن ایرو رجالات ناویدا نزدیک 5 میلیون کرد هست. جخونا خود رابویه، شعبی وکیلیه. Gulam yê 63 salî di rêwîtiya xwe ya 24 rojan de li şûna otelan da li 24 malên cuda şevên xwe derbas dikir. Wî di gera xwe de gelek Amerîkî nas kirin ku hûn ji wan bo piştgiriya Gulam li ber avahiya neteweyên yekbûyî amade bûn. Ez li herêma dîrokiya Philadelphia dixebitim û dijîm. Gava ez heftiya borî hatim serkar, min dît kanî li wir rûniştiye û xuya bû ew rêwitiyê dike. Wî gelek behsa sedem û armanca rêwîtiya xwe kir û ez jî şaş mam. Haya min ji şerê Kurdistanê tu nebû ku ez xwe wekî Emerîkiyekî xwendewar dibînim. Dûvra min biryar da ku ez werim New Yorkê û piştgiriya kanî û dozawî bikim. Li parkeke piçûk ya hemberî avahiya neteweyên yekbûyî jî hejmarekê Kurd ji bo pîşvaniya bi Gulam re û şermezarkirina peymana Lozanê kombû bûn. Yek ji wan Yusuf yê 21 salî anî ziman ku peymana Lozanê dijî vîna Kurdan hatiye imzakirin û ew wek gelê Kurd wê peymanê qebûl nakin. Li Lozanê da ev 7 sal e li hemberê 2 milyon Kurd li kuştinê. Lêbelê zimanê me naxazin, ji me naxazin, divên bibin Tirk, bibin Ereb, bibin Fars. Seren ku 23 saliyê jî got ku ew bo dawî li vê neheqiya ku li gelê Kurd tê kirin li wir e û diyar kir ku peymana Lozanê bi taybetî rewşa jinên Kurd xirabtir kiriye. Lozanê ji bo Kurdan tiştekî gelekî xirab bûye rastî. Ji bo vê demê jî em vê derî hatine berhev, em dixwazin vê rewşê biguherînin û jiyanekî pir baş ji bo Kurdan ava bikin. Kanê Gulam ku 43 salin li Amerîkayê dijî û ji aliyê hikûmeta Tirkiye ve bi cudaxwaziyê tê tawanbar kirin dibêje ku di vê neteweyên yekbûyî gelê Kurd nas bike û bo çareseriya pirsgirêka Kurd nûnerekî taybet erkdar bike. قبول ببه گله کرد ایرو هلا سیاسی دا سیاست دا قبول نابه راسته گله کرد هیا راسته کردستان جی هیا لی کردستان نه خریطه سیاسی دایه نه ام ویژن یکیتیا نتوا دایه ام جی گل کینه ام جی ناوه ما هیا دنگه ما هیا عادت ما هنه دیروکا ما هیا لازمه ام جی قبول ببن. Hêjayê gotineyê ku bandora wêrankeriya peymana Lozanê heta îro didome û peymana Sewrê ku mafê dewleteke dida gelê Kurd
Bi imzakirina wê peymanê ji nava rûpelên tarî yên dîrokê hinda bû çû. Lê bizavkarên wek Xulam û piştwanên wî nîşan didin ku têkoşîna dijî Lozanê wê hîn salên dirêj bidome. Özlem Yasak, Dengê Amerika.